Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Taha Ayet 38. Dîsa xebera Hezretî Mûsa qiseya wî Allah Teala dema ku pêxembertî jê re şiya di vegera ji bajarê Medyenê ku wê herê Misrê de wê herê Misrê di şev di rê de bû bi çav agirekî dikeve ji ehlê xwe re dibê hûn li vir bisekinin ka ez ê herime cem wî agirî ku ez hinek agir ji me re bênim yan ez yek li wir bibînim rênîşanekî ku rê şanî me bidê. Dema ku çû wê derê Allah Teala ba gazî wî kir Goya Mûsa ez Rabbê te me, ez Allah im, îbadet ji min tenê re bike, min te neqandiye bi pêxembertî û tê herê cem Firewn, ewî jî got goya Rabbî naxwe yekî ji malbata min, Harûnê birayê min ji min re bike wezîr û pişta min pê xurt bike û wî di îş û karê min de bike şirîkê min, Allah Teala got ev daxwaziya te min anî cih. Xwesteka te hate cih û ji xwe beriya vêya jî me qencîke dî, me nimeteke dî jî li te kiribû. Yanî bêyî ku tu bixwazî ew çi bû? Iz ewheyne îla ummîke Dema ku me wehî şiyande ji bal dayika te ve Ma yuha, ew tiştê ku derheqê te de hatibû wehîkirin me jê re şiyandibû. Firewn emir kiribû, qerar dabû, gotibû di nav Benûsraîliyan de çi zarokê lawîn çê bibin wa bikujin. Êdî Allah Teala wehî ji dayika Mûsa re şiyand, yan di xew de yan wina avête ser qelbê wê Got dema tu tirsiyayî ku wê Firewn zaroka te bikujê, me jê re wehî kir, Eniqzifîhî, ewî bavêje fi tabûtî, bavêje sebetekê de, feqzifîhî fil yemmî û wê sebetê di gel Mûsa tê de wî zarokê xwe bavêje çem de. Felyulqihil yemmu Çem wê wî bavêjê bi sahilî çem yê wî ênê di hêla kêleka behrê, kêleka çem. Wê werê keviya behrê ye'xuzhu yê wî bigirê eduwun lî we eduwun lehu neyarekî min û neyarekî ku ji min re jî neyar e û ji wî re jî neyar e. Yanî Firewn ku neyarê min e jî û neyarê wî ye yê wî bigirê. Avête çemê Nîlê, çemê Nîlê çemekî mezin e weke bê şetê bota. Weke çemê Dîcle, çemê Firatê wilo çemekî mezin e. Avête çemê Nîlê û Allah Teala emir kir ku îdî ew sebat Mûsayî tê de ye welê ti hêla çem. Û êdî Firewn dît, malbata Firewn dît ku vaye sebetek bi çem ve tê. Çûne pêşiya wî, wî girtin. Anî mêzan ku va zarokê tê de ye. Êdî dibê wa elqeytu Piştî ku tu girtin ya Mûsa, min avêt elêke li ser te mehebeten, hejêkirina mirova minî ji cem xwe. Yanî ji cem xwe min hejêkirin avête ser te. Yanî ku hemû însanê ku çav te bikeve ji te hez bikin. Firewn jî û çiqa kesê ku te dîtin hej te kirin. Welî tusnaa ala eynî û tê di bin kontrola min de Tê werê perwerdekirin, werê xwedîkirin, werê terbiyekirin. Tê di bin muhafaza min de bê, tê di bin stara min de bê. De êdî ew zarok wextê ku dîtin zarokê şîra ya, ê ka ji vî zarokî re xwarin lazim e, şîr lazim e, ka bakin pîrekê bi şîr bila werin şîr bidine vî zarokî. Kî anîn Mûsa singa ti pîrekê şîrê wa qebûl nekir. Ya wa bi zarok ma bê xwarin, ma bê şîr, kam çawa bikin filan bê van. Xweha Mûsa jî taqîbatê lê dike Govaya Firewn wan ew girt binna sarayê. Erê. Istemşî uxtuka. Dema ku lewra xweha te dimeşiya. Feteqûlû ji wan re digot, Hel edullukum ma ez nîşanî we bikim ala men yekî wilo ku yekfuluhu ez dîlaleta we bikim li ser yekî ku xwedîtiyê li vî zarokî bike, kefîltiyê lê bike. Wa jî got baş e got em kê tênin got qebûl nake. Me kîjan pîrek aniya şîrê ti pîrekê nexwariya. Ê wela got yek heya ne got wela diya wî ya. Got wela pîrekek heya cîrana me ya yanî ez pîrekê nas dikim yanî her zarok wê qebûl dike. Wê anîn, Ferece'nake île ummîke, Ya Mûsa me tu li dayika te tu vegerandî, key teqerre eynuha, ji bo ku çavê wê kêfxweş bibe. Wela tehzena û mehzûn û xemgîn jî nebe. Tebî dayika Mûsa Nabêje wela ev zaroka min e ez dayika wî me. Wate got bêje ev kurê min e ha wê bikujin. Êdî nabêje û ew zaroka xwe bire malê û bi ser de jî heqê xwe jî stand. Firewn wan heq jî danê da gotê vî zarokî tê şîr bidê bi heq. Zaroka xwe jî dît, zaroka xwe jî şîr dida û heqê xwe jî distand. Û weqetelte nefsen û ya Mûsa te şexsek ji wan qibtiya te li kuşt bi xeletî. Ji bo kuştina wî tu zaf xemgîn bûyî. Fenecceynaka me te xilas kirî minel xemî ji wê derdê, ji wê êşê, ji wê kul û derdî. We fetennake fitûnen û me zaf Tu îmtîhane kirî. Me tu jê xilas kirî. Felebîste sinîna. Û tu çend salekê deh sala tu sekinî fî ehlî Medyen. Dema ku êdî Firewn pê hesiya ku kê ev zilam kuştiye Mûsa. Mûsa bi xeletî kuşt yanî şeqamek lê xist bo şeqama wî re mir. Yekî ji qebîla Firewn û yekî ji Îsraîliya ji qebîla Mûsa, ji eşîra Mûsa pev diçûn. Evê Îsraîlî bakir got were, bakire Mûsa, Mûsa jî baskî wa ve çû şeqamek lê xist. Kulmek lê xist, wê kulma wî re mir. Yanî ne derba mirinê bû, bi xeletî. Roja dinê dîse mêzan dir ku eynî ew şexs vê neqlê bi yekî dî re şer dike. Hezretî Mûsa baskî wa ve çû. Evî ya got ma qey tu dixwazî tu min jî bikujî her wekî got do te yek kuştibû. Ha ji wê de fêm kir got nexwe ew ê ku hatiye kuştin jî bi destê Mûsa ye. Êdî xeber giha seraya Firewn, Firewn wa qerar da ku em ê Mûsa bikujin. Erê êdî Hezretî Mûsa jî derket ji Misirê çû Medyenê. Bajarê Medyenê li wê dirê deh sala şivantiya Şueyb pêxember kir. Şueyb pêxember keçeke Xwedayê da. Û sima cihê te te hatî ji Medyenê ala qederin li ser ilmê min, qedera min, wazê te bikima Resûl ji xwe re di 40 salî de te hatî ya Mûsa. Li ser wê qedera û ilmê min te hatî. Westana'tuka li nefsî û min tu ji xwe re min neqandî bi pêxembertî. Îzheb ente we axûka tu û birayê xwe herin bî ayatî tu û birayê xwe yî Harûn digel ayetê min wan nih mucîzatê ku min dane we herin cem Firewn. Wela teniya sistayiyê nekin fî zikrî di zikrê min de. Yanî zikrê min bikin, sistayiyê tê de nekin. Her tim zikrê min bikin. Yanî min bêne bîra xwe, tesbîhê min bikin, tekbîrê min bidin, bê Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Mesela ev Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Ev ne wilo hema gotin ne wilo weke papaxanîtî gumho bêjê ne gotin ne sivikin. Evana parola û şîar û sembolê îslamê ne. Maneke vay kûr heye. Mane hemû pêxember hatina got ji insana re ji kafira re Subhanallah bêjin, Elhamdulillah bêjin, Allahu Ekber bêjin, La ilahe illallah bêjin. Mana vê çi ye? Yanî kafir ji vê gotina Subhanallah zaf aciz in. Ji gotina Elhamdulillah aciz in. Ji gotina Allahu Ekber aciz in. Ji gotina La ilahe illallah aciz in. Heger em naveroka La ilahe illallah, Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber ku em zanibin, em bi wê mana rastîn û heqîqî em li hember zalim û taxûta bêjin, zalim û taxûtê vê esrê jî vî zemanî jî ji me qebûl nakin. Mezê weke Bilalê Hebeş û van mislimanê ewil ya û li hember kafira tu sîlahê wa, tu filanê wa, tu tiştê wa nebû, çi digotin digot Allahu Ekber. Digot Subhanallah, digot Elhamdulillah, digot La ilahe illallah. Mana wê çi bû gava digot Allahu Ekber? Yani digot ê herî mezin Allah a, ji Allah meztir nînin, em we nas nakin. Digot La ilahe illallah, ji Allah pê ve em ti îlah qebûl nakin. Yani ey Ebû Cehil, ez otorîta te, ey Firewnê Mekkê, ez otorîta te, mezinatiya te, îlehtiya te, Rabbîtiya te ez qebûl nakim. Ez nema ji emr û fermanê te re îtaetê dikim. Heta niha ew Bilalê Hebeş ku kolê wa serok û taxûtê muşrikê Mekkê bû, bê zina wa nikarîbû qedehek av vexwê, qurtek av vexwê. Bê zina wa nikarîbû serê xwe bixwelênê. Êdî piştî ku bi Îslamê re muşerref bû, Îslam nas kir, li hember taxûta sekinî got, La îlahe îllallah. Got ez ji Allah pê ve nema îlaha qebûl dikim. Got heta niha îlahê min win bûn. Min hûn dikirine îlahê xwe, lê ji vir pê de ez îlahtiya te qebûl nakim. Îlahê min Allah e, Rebbê min Allah e, mezinatiya te ez qebûl nakim, ê herî mezin Allah e. Êdî loma nî îşkence dikirin. Firewnê vê esrê, zalim û taxûtê vê esrê çima ji bo la îlahe îllallah û ji bo Allahu Ekber eziyet û îşkencê li kesê got bê em misliman in çima nakin? Û xulamê wan in. Ya lewra ew jî mana la îlahe îllallah nizanin. Heger evan mislimanê vê asrê jî li hember taxûta gotmane la îlahe îllallah yanî em otorîta we nas nakin, em rabbîtiya we qebûl nakin, em îlehtiya we nas nakin, mezinatiya we qebûl nakin. Kî mezin bê dibe ku qanûna wî bê hakim. Ê halê hazir hûn va partî, orgût û dewleta hûn dikine mezin. Hûn qanûnê wa ser qanûnê Allah Teala re digirin. Naxwe hûn nabê Allahu Ekber. Bi dev hûn dibê Allahu Ekber. Lê hûn dibê demokrasî ekber, partî ekber, dewlet ekber. Li wira qanûnê wan hûn ser qanûnê Allah Teala re digirin. Ha îdî zehf zikrê min bikin. Îzheba îla Fîr'ewna herne cem Fîr'ewn înnehu taga lewra Fîr'ewn tuxyanî kiriye, heddê xwe derbas kiriye. Got dawa Rabbîtiyê û dawa îlahtiyê ser serê miletê Misirê dike. Ji wan re digot ez Rabbê we me, ena rabbukumul a'la, ez Rabbê we yê herî bilind û mezin im û digot wa ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine weyî din hebin. Ha bi vê ji heddê xwe derbas kir. Naxwe kesê ku xwe ser serê însane bike îlah, bike Rabb yanî bike rêveber û yonetici û qanûnçêker, hakim, Ku emr û fermana qanûn û nîzama dijî qanûnê Allah Teala li ser serê wa çêkê, ew xwe dikê îlah, xwe dikê Reb wî heddê xwe derbas kiriye. Ku hene cem Firewn û feqûla her du jî jê re bêjin ey Mûsa û birayê te Harûn lehu jê re qewlen leynen gotineke nerm jê re bêjin. Deqene ji vê tuxyaniya xwe, ji vê taxûtîtiya xwe, ji vê îlehtî û rebbîtiya xwe vegerê. Leallehu yetezekkere, yetezekkeru, di hêvî heye ji xwe re îbret û we'z bistênê, ew yexşa yî ji Allah Teala bitirsê û vegerê. Qala, Mûsa û Harûn gotin, Rabbena, ey Rabbê me, innena nexafu, innena, muheqeq em ditirsin, nexafu ditirsin, en yefruta aleyna, got îfratê, ecele li me bike eza yanî me ceza bike, îşkence bidê me. Ew yan jî ey yetga, tuxyaniyê heddê xwe derbas bike, xwe qurre bike. Qala, qala, Allah Teala ji wa re got, La texafa. Netirsin, her du netirsin. Innenî me'ekuma, muheqeq ez bi we re me. Netirsin, ez bi we re me. Ez ê alîkariya we bikim. Esme'u, tiştê ku ew dibêje ez dibihîzim, we ara û tişta ku wê bike teva dibînim. Ez pê dizanim, nikare tiştekî ji we bike. Fe'tiyahu, hûn her du hene cem Firewn, feqûla, Bibêjin jê re, Înna resûla Rabbîke, muheqeq em her du jî resûlê Rabbê te ne, qasidê Rabbê te ne. Tu ne Rabb î, Rabbekî te heye ku Allah wî ji xwe re bike Rabb. Em jî qasidê wî Rabbî ne. Yanî heq e ku Rabbê me Allah bê. Allah Rabbul Alemîn e. Yanî Rabbê alemê tevî ew e. Ey Firewn! Xwe neke Rabb, Rabbê me jî û Rabbê te jî Allah e. Fearsil me'ene ben Îsraîl û Ben Îsraîliya bi me re bişêne. Bes eziyet û îşkencê li wa bike, bes wa bike kole ji xwe re. Wela tuezzîbhum û ezab û îşkencê nede wan e. Ezab û îşkencê neda wan, wa bi koletî ji xwe re neşixulêne. Qed ci'nake bi ayetin û vaye em digel ayetekê yanî mucîzeyekê jî em hatine cem te, min Rabbîke ji cem Rabbê te got vaye em rast pêxember in yanî em ji ber xwe me negotiye em pêxember in. Delîla me jî heye, mucîze jî destê me de heye. Û wesselamu ala men ittebe'el huda. Selama Allah Teala li ser wî kesê ku bibe tabi'ê hîdayetê. Yanî ê ku li pey hîdayeta dînê Allah Teala riya rast herê, selam li ser wî ye, yanî wê ji ezab xilas bibe, ewle bibe. Înna, lewra em Qed uhiye îleyna, ji me re wehî hatiye şiyandin ku ennel ezaba ala men kezzebe we tewella, ezab li ser kê ye? Ê ku înkara Tiştê ku em pê hatine, ew wehya ku em pê hatin, ew dawa la îlahe îllallah ku em pê hatin, ê ku wê li virê biqulbênê, ezab li ser wa ye, we tewella û yê ku berê xwe jê biguherênê, ezab li ser wa ye. Yanî gava tu dawa me înkar bikê, tu li virê biqulbênê, tu berê xwe jê biguherênê, ezab wê li ser te bê. Êdî qala Mûsa ji wan re got, Mezin bi dest xwe re Mûsa fêm kir, na na, Firewn ji Mûsa re got ku ma Rebê we kî ye? Mezin Firewn bi dest xwe re fêm kir ku vaya Mûsa û Harûn min ji xwe re bi Rebîtî qebûl nakin. Ji xeynî min yekî din dikine Rebê xwe. Ha mane wê ev e. Gava ku were la îlahe îllallah bêje, em ê berê te bidine hîdayetê. Rêke rast, teqene tu ji ezab xilas bê, ava fêm kir, Mûs Firewn fêm kir, got vaye wî ji xwe re bi Rabbîtî qebûl nakin. Rabbekî wayî dî heye, êdî qala femen rabbukuma, ma Rabbê we kî ya? Got, Ey Mûsa, ma Rebbê we kî ye? Qala got, Rabbuna, Rebbê me. Got, Rebbê me Ellezî a'ta kulle şey'in xelqo Her tişt xulqiyeta wî, programa wî, tebîetê wî dayê de bê çi li ser çi şeklî xuliqandiye, çi bi çi hatiye veqetandin Allah Teala xulqiyeta wî dayê de û summa heda û berê wî daye wê xulqiyeta wî. Xwarina wî, vexwarina wî, îş û karê wî yanî Allah Teala her yekî weke programa wî lê eyar kiriye û berê wî daye wê programê. Ango Rabbê me ev e. Ê ku her tişt xuliqandiye û sima heda û ew îdî berê wa dê rê şanî wa dikê. Yanî ê ku xuliqandiye ew ê rê şanî min ho dikê. Tê Hezretî Îbrahîm jî digot, Huwellezî xeleqenî fehuwe yehdînî. Ê ku ez çêkirime ew ê hîdayeta min bikê. Kê ez xuliqandibim ew ê rê şanî min bikê. Yekî weke min bila rê nede ber min. Rêya şanî min neke. Weke niha ê ku cîhazekê çê bike ew ji hemû kesî bêhtir ji cîhaza xwe fam dike, ji wê cîhaza xwe re qulawuzekê, qilanma qilawuzekê çêdike, rehberekê çêdike. Divê ku tu karanîn û şixulandina wê cîhazê tu wek hostayê wê rehbera ku jê re çêkiriye tu wek wê rehberê tu bişixulînî. Tu li cem xwe bi şiklekî dî tu bişixulînî tê wê cîhazê tê xira kê. Kê em çêkiribin jî ew ji me çêtir bi me dizanê û ji xelkê çêtir me zanê. Yaw însanekî weke me radibê qanûna ser serê me çêdike dibê ev qenc a, ev pîs a. Ew qerarê didê. Ev xelet a. Ê ku çêkirima ew çêtir ji hemû kesî çêtir zanê ka ji me însana re çi qenc e çi pîs a. Tişta ku pîs bê yasax kiriya, tişta ku qenc bê helal kiriya. Gotiye vî tiştî bike vî tiştî neke. Ê tu dimêzênî îçkî, zina, qumar, faîz, fehşatî, çapalî, zilam û pîrek nav hevdû de, qûnekîtî, zilam û zilam ku bi hev re lepegetî. Ev ya tiştê pîs û fehş û çapal in. Allah Teala vana yasax kirine. Lê vaya ev serok û mezinê taxûta ê layîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst van partî, orgût û dewleta vaqa tiştê fehş û çapal serbest dikin. Di hemû partiya de, di hemû dewleta de, di hemû orgûta de îçkî serbest e, qumar serbest e, zina serbest e, fehşatî serbest e, faîz serbest e, rûtbûn û tazîbûn serbest e, zilam û pîrek nava du de serbest e, qûnekîtî, lepegetîtîtî serbest e. Heta yanî ev miletê me yê kurmanc ku heta niha bi dînê xwe ve girêdayî bû, namûs û xîret di nav wa de hebû û ereba û tirka partî orgût û dewletê tirka nikarîbûn wa bê edeb û bê heya bikin. Lê van partiyê bi navê kurd û kurdistanîtiyê ku derketin bê edebî, bê heyayî, fehşatî û çepalî di nav kurdan de wan bela kir û va partî orgût û dewletê tirka ê komunîst û kemalîsta bela nekir lê apoîsta bi xwe bi navê Kurd û Kurdistanîtiyê bela kir. Niha êdî ev partî û orgutê bi navê Kurdîtiyê eşkere eşkere reklama LPG'ê dikin. Ne bi dizî jî. Niha vê ya û hê miletê me yê Kurd misliman e yanî çawa cesaret dikin ji nav Kurda de vî tiştî bêjin. Miletê Kurd jî ehmeq e, cahil e. A wilo dibê qey rast e wê ji me re Kurd û Kurdistanekê ava kin wî dî her pîsîtî û fehşatî di nav xwe de qebûl kirin. Ha êdî ev partî nikarin berê me bidine rêya. Berê me dine rêyê xelet. Tiştê ku ji me re zerar e serbest dikin. Tiştê ku ji me re feydeyê yasax dikin. Dibê zina serbest e lê zewac yasax. Qala îdî Firewn ji wan re got, Fema balul qurunil ula, halê va qewmê berê vayê ku weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Nûh pêxember halê wa çilo ye? Ew di çi halî de ne? Îdî Hezretî Mûsa cewaba wî ya kin birî. Got, Qala ilmuha inda Rabbî, ilmê wa li cem Rabbê min e. Ka niha di çi haletî de ne? Belê. Teb hatiye parastin di kitêbekê de li cem Rabbê min e û la yezillu Rabbî we la yensa. Rabbê min tiştek jê winda nabe û tiştekî ji bîr nake. Yanî kirinê wa tev qeydkirîna roja qiyametê wê Allah Teala cezayê wa bidê wa. Erê. Ev Musa yanî Firewn ev suala ku kirî ji şeytanî ev sual kir. Derdê wî ne yanî elmandinek bû. Derdê wî tiştekî dinê bû, şeytanîkek bû. Lê îdî Hezretî Musa nehişt ku bigihê mirada xwe. Cewaba wî bi rengekî wilo da ku nikaribe bigihê şeytaniya xwe. Êdî berfirehiya wê di kitêbê tefsîrê de hin ji xwe re mêze bikin. Erê. Em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Em di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Em vê nivîsa xwe jî bixwînin. Divê gelî bawermenda Kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Allah Teala di Qurana pîroz de di gelek ayeta de gelek cara ev tekrar kiriye. Gotiye ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê la tetexîzul yehude wen nesara ewliya la tetexîzul kafirîne ewliya kafira ji xwe re nekine serok û mezin. Fillah û Yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezin. Nekine rêveber, nekine hakim, nekine mezin. Ev jî ayeta pîroz e. Em ê kafira çilo nas bikin? Ê ku ji Qur'ana pîroz re bêjê bê çîrok, bêjê bê hîkayet ew kafir in. Em ayetê Allah Teala dibêjin. Ew Allahê got ava wî dibixwî, tu xuliqandiye, tu oksîjena wî distênê. Em kelamê wî, gotinê wî, xeberdanê wî, kîtaba wî, Qur'ana pîroz em dibêjin temam. Tu ji vêya re tu dibê çîrok, te kafirtiya xwe li vê de te da nîşan da. Însanê ku ji kîtaba Allah Teala re bêje bê çîrok, bê hîkayet, ew însan dibê kafir. Îdî tobe bike, vegere. Li pêşiya te agirekî dijwarê cehenemê heye. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ya ve hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Rabbê Alemê ye.